Piştî 8 sala cara kerdin, em niha li ser dika şaneya bajerê mezin ya Amedê ne, ya şaredariyê. Em îşev bi lîska xwe ya Don Kixot derkevin pêşberî temaşevan, û em ê bi vê lîska xwe sezona xwe ya nû ve bikin. Bêguman Don Kixot hûn hemî dizanin ji servant hez. Me jî ev lîstik ji romana wî adaptasyona wî çê kiriye û bi kurdî em derkevin pêşberî temaşevana. Niha lîstika me îro dest pê dike, îro 20 meheye, 20 îlonê ye. Her wiha 21 îlonê jî wê hebe û 27, 28 da jî hebe. Û her wiha niha piştî wê êdî her dawiya heftê înî û şemiyê, em ê bi lîstika xwe ya Don Kixot an jî bi lîstîkê cuda sezona nû li şaredariyê li pêşberî we bin û em wê hemiya vedixwînin lîstîkê xwe. Lîstîkê me niha bê perene bê guman di dest pêkê de, lê em dixwazim tiştekî wisa sembolik, yani bu hayat kupır zeyde ne be? Lid peşer roj edem, tuhazın hene ki vek jibu kuen bejim usa karabalık u ci herkes vereli ciye kharruni, em tuhazın tişteki usa sembolik çekin, evci hizmeteke şaredariya bajere mezin ya amedeye. Beli em muhamiya ved huynen listi ki, em kelecanın, em iyi şef derken peşberi temaşevana, u em hevi dikin, dara peşer roj edem, huneci veren temaşe bikin. Pas-y, pas-y, pas-y.